19 جوتمه و سالانو یا خواندنه د زانینگهên باکوور û rojhilatê Sûrê de werin destpêkirin. Ev demeke xwendekarên herêmê berê xwe didin her sê zanîngehên herêmê, Rojava, Şerq û Kobanê. Li her sê zanîngehan amadekariyên wekî qeydên xwendekaran, sererastkirin û bernameyên xwendinê tên meşandin. Di rewşa niha de li zanîngeha Rojava 11 fekulte û 3 peymangeh û 22 beş hene. Li zanîngeha Kobanê 6 fekulte, 3 peymangeh û 14 beş hene. Li zanîngeha El-Şerq a li Reqayê jî 8 fekulte, 4 peymangeh û 21 beş hene. Li van beşan hemûyan qeydkirina xwendekarên nû berdewam dike. Îsal wê xwendekarên ku bawernameyên bakaloryayên Şamê bi destxistine jî berê xwe bidin zanîngehên herêmê. Ji ber vê yekê, Meclisa Zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê zanîngeha Firatê ku girêdayê Şamê bû birêve bibe. Di zanîngeha Firatê de ji bo xwendekaran beşên weke peymangeha tenduristiyê bi beşên xwe weke hemşîretî, bençkirin, dermansazî, beşa lezgîn û dermankirina fîzîkî hene. Herwiha ernîgarî û jeya erebî, fîzîk û bîrkarî têne vekirin. Xwendekarên sala yek yên minhacên Şamê xwendine wê dîsa di zanîngeha Firatê de bixwînin. Lê belê li gorî sîstema xwendinê ya rêveberiya xwe ser be. Zimanê hîndekariyê yê her pênc beşan wê bi erebî be. Xwendekarên ku derbasî salên 2, 3 û 4 bûne wê xwendina xwe li gorî minhaca berê a Şamê temam bikin. Ev çend rojin xwendekar navên xwe li van beşan qey dikin. Li zanîngeha Kobanê sala nû deriyên 3 fekulteyên nû ji xwendekaran re vedike. Fekulteya endezyariya çandiniya û fekulteya zanistên civakî wê cara yekem xwendekaran bigirin. Fekulteya zanistên civakî ji beşên jineolojî, dîrok, felsefe û sosyolojî pêktê. Peymangeha zimanê îngilîzî ya girêdayî zanîngehê jî di sala nû de wekî fekulteya zimanê îngilîzî hatiye mezinkirin. Zanîngeha El-Şerq jî di sala nû de fekulteya veterînerî ango bayterî vekiriye. Li fekulteya zanistên tibbî jî beşa pîriktî ebetî zêdekiriye. Ji bilî zanîngehan li herêmê çend peymangehên xweser jî xebatên xwe didomînin. Peymangeha amadekariya mamûsteyan a girêdayî desteya perwerdê û fêrkirinê jî wê bernameya xwe bidomîne. Peymangeha bilind a hunerê ya Hilala Zêrîn, peymangeha di sala duyemîn de xwendekarên nû qebûl dike. Peymangeha bilind a hunerê ya girêdayî tevçandê wê îsal jî şaxa xwe li Kobanê veke.